Wel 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 ko wel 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 Ledibe bave Mîr Mehmed Emîn ra dibe dibe xanime dilê min dibe xatûnê dilê min dibe tu ne ra bibe cote tajiyan ber dijme resê cote kewke narînî keve gozelî bavê ji qefesê. Lezîm bijdîn nava qolinca pişta derzas bê Ez ê ji Mîr Mehmed Emînê xwe re bigerim li qurçê dinê Ez ê qe nabînim qîzik bavê çê wî de wêl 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 Êl kalê bavê bi heyrana pîradê bi qurbana wêlika wêl wêl wêl. Hile dibe wextek wer dibe Mîr Mehmed Emîn dibe bawo dayê bi erf û edet dadine wele bû xweşe li dilê zavê. Hile dibe Mîr Mehmdiya Mîr Mihemed Emîn rad bibe Cate tajiyan ber dijme resê Cate kewke narînî keve gozelî davê ji qefesê. Lezîn dijdîne li nava qolinca pişta derza hespê Mîr Mehmed Emîn rad bi bê dibe bawo dayê Wele bû xweşe li dilê zavê Le dibe nigê xwe dike zengê verê xwe zoxirê Şeşmeyê Mîr Mehmed Emîn diqedin li rê Rojkê bal û dîna xwe dide sibeyî li serê sibê Koçer eyn qîza Faris Begê kulpa lê dixin li meşkê Îşkanik disekinin li ser hespê hetanî rotê nimêja nîroyê. Dibe koçer eyn ba dike dibe law tu rêwîye bibir li rê tu mîvanê bibir aliyê malê ez ê binim ber te kerîkî nanê sêlê dibe xanima min dilê min dibe xatûna min dilê min dibe wele wezê ne rêwî min bibirim li rê ne mîvanim bibirim aliyê malê tu bidî ber min kerîkî nanê sêlê ez ê hatim koçer eynê qîza Faris Begê bi qewl û resûlê Xwedê ji bo îna mervantiyê. Wî de wêl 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 Êl kalê bavê bi heyrana pîradê bi qurbana wêlika wêl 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 Le dibe wextek wer dibe Mîr Mehmed Emîn dibihuri aliyê mîvana aliyê malê Koçer eyn didi ber Mîr Mehmed Emîn çay û di xawê Êvarê bavê Koçer eynê ji Seydê ji Neçîrê vedigeri malê De civata dora bavê Koçer eynê wextek bela dibe her kes deri malê Bavê Koçer eynê dibe law tê feqîrî kezê binim te malê dinê Le te ji revandî wez bidim te qelendê jinê Te mêr kuştî wez bidim te xwîna mêr. Dibe axayê min biracanê û axayê min sax bi li darê dinê Wele wezê ne feqîrî kim tu bidî min malê dinê Ez ê ne sûd dikim jina birevînim tu çêkî dawê Ez ê ne berdûş dikim dest mêra bikujim tu bidî xwînê Ez ê hatim koçer eynê qîza Faris Begê bi qewl û resûlê Xwedê ji bo îna mervantiyê Wî de wêl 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 Êl kalê bavê bi heyrana pîra dêv qurbana wêlika wêl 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 Le dibe wextek wer dibe bavê koçer eynê dibe law barê min giran e barê xwe gelek camêrê wexta hatine ser vê cilê dibe axa bira canê û axayê min sax bi li darê dinê Wele malê bavê min pir tu bavê ji pêşiya denizê denizê bisekine ji pê li ser pêlê. Le dibe serheb devê nû tê bînegê serheb hespê nû tê cilê serheb berendîrê nû tê ser elbê xwelîkî ji xweliya Misrê qelendê qîza qelendê koçer'în qîza Faris Begê dibe serê sibê Mîr Mehmed Emîn rad bi pê nigê xwe dike zengê berê xwe dide oxirê Li rojkê sibeyî li serê sibê bavê Mîr Mehmed Emîn rast bi pê dadim sînê destmêjê ê derdikeve destmêja sibê li bal û dîna xwe dê sibeyî li serê sibê batê bayê aliyê xerbê dûmani kiltê yek datê dibe xanimê dilê min dibe xatûnê dilê min dibe zerî kubarê dilê min dibe wele sibeyê li serê sibê. Ê lebatê bayê aliyê xerbê dûmanê kiltê yek datê ê bêla Mîr Mehmed Emînê min vêra tê wî de wêl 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 êl kalê bavê bi heyrana pîradê bi qurbana wêlika wêl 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 ê le dibe wext. Wextek wer dibe diya Mîr Mehmed Emîn te disekinin li hewşê. Mîr Mehmed Emîn tê hewşê dibe berê ewilî li hevdu napirsin nalin li pûriyê hevdu. Dibe layên te ji xwe re kes dî nedî dibe min dî. Dibe nego çi çil te biriye dibe Koçer Eyn qîza Faris Begê li min biriye ser hevdevê nû te bîregê ser hevespê nû te cilê ser hevberendîrê nû te ser elbê xwelîkî ji xweliya Misrê qelendê Koçer Eynê qîza Faris Begê. Dibe bavê Mîr Mehmed Emîn dibe law êl û eşîra bavê te giran e. Bi delal didi bakirinê ê zengîn tîni devak nû te bînegê ê fe normal tîni hespik nû te cilê ê feqîr tîni berendîrik nû te ser elbê xwelîkî ji xweliya Misrê adiya te bûk tîni hîna way li malê dibe hîna û diya xwe derin destê diya xwe maçî dike Destê xwe di çavê diya xwe de datîne çavê diya wî berê kor bûne ketine tariyê dîsa bi emrê Xwedê dibi waka berê wî de wêl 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 hêl kalê bavê bi heyrana pîra dê bi qurbana wêlika wêl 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 Ne dibe wî malê digirin û devê xwe din mala bavê Koçer Eynê bi diyarê gund gavak dikevin bavê Koçer Eynê dibe xanimê dilê min dibe xatûnê dilê min dibe wele wer tê ne seriyê ne biniyê qelendê Koçer Eynê qîza Faris Begê dibe du heb sara dişînin pêşiyê dibe wî malî bigirin vegerînin malê xwelîkî ji xweliya Misrê tînin davêjin ser çavê Koçer Eynê Koçer Eynê dixemilîn digirin derin êvarê li ser nimêja mixurbê Mîr Mehmed Emîn bi miradê xwe şan nabe li darê dinê Xwedayê alemê amanetê xwe jê digire li darê dinê le dibe Mîr Mehmed Wextê Xwedayê alemê amanetê xwe ji Mîr Mehmed Emîn digire li darê dinê Koçer Eyn hînekî digirî li dewsa hêsra xwîn tê xarê heba por û parçikê bi serê xwe ve nahêlin li darê dinê. Le dibe serê sibê bavê Mîr Mehmed Emîn dibe xanimê dilê min dibe xatûnê dilê min dibe ra bi bawa geda kibra lê nere nimêja sibê dibe wele gelenê belkî ji xwe ra raneketibin bira raj kevin hetanî ro tê nimêja nîroyê le ro tê nimêja nîroyê diya ku Mîr Mehmed Emîn deril derî dixîni koçerîn dibe xaltî Ez ê bi çir wî derî li te kim li darê dinê wî de wêl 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 êl kalê bavê bi heyrana pîra dê bi qurbana wêlika wêl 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 Hile dibe wextê koçer eyn derî vedike Diya Mîr Mehmed Emîn bal û dîna xwe didê eger êvarê li ser nimêja min qurbê Xwedayê alemê amanetê xwe ji Mîr Mehmed Emîn girtiye li darê dinê dibê diya Mîr Mehmed Emîn li Koçer Eynê dixe por û porcika bi serî ve heyî dikişîne li darê dinê dibê Koçer Eyn dibê heyra ji min bigirin ji boyna Xwedê ez ê rabim destmêj bigirim du qam sunet bikim destê dua vekim li ber Rebbê alemê ya Xwedê ruh tê ki wî ya wê min jî bigire li darê dinê. Wî de wêl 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 êl kalê bavê bi heyrana pîra dê bi qurbana wêlika wêl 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 Hile dibe koçer eyn raz bi destmêj digire tu qamsune dike destê dua li ber Rebbê alemê vedike Xwedayê alemê ruh dike Mîr Mehmed Emîn dîsa Mîr Mehmed Emîn sax dibe wek berê tê darê dinê dibe dayê bawo çi hûn ê çi ji vê jinikê dixwazin li darê dinê Ez ê ji xwe re di nava gul û baxçeyê cinetê de bûm vê jinikê ê dada destê me ez kaş kinim dîsa anî me ê darê dinê dibê layê me gotiye la ji terefê wê de ya ne ji terefê wê de ye bi miradê xwe ja bi mirin dîsa emrê Xwedê wî de wêl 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 ê li kalê bavê bi heyrana pîra dê bi qurbana wêlika wêl wêl wêl. Le dibe bi miradê xwe şa dibi li darê dinê Xwedayê alem be dîsa amanetê xwe jê digire dil dîsa deri ji vê dinê Le neh meh û neh gavê jinikê diqedi Xwedê didil lawikî navê lawik datîne mecrûm li darê dinê Dibe xel birya tê mecrûm bi saeta tê xel bi meha tê mecrûm birya tê mecrûm mezin dibi dilê mecrûm dikeve leylê Êle dibe Leylê û Mecnûn gelek zeman pir çaxê wî hene li pê hevdu digerin en şakî em ê bêjin dibe rokê xwezgîn kê Leylê tên bavê Leylê dibe Leylem tu da satûl elbê her ser kaniyê hik avê bînem ji misafirê xwe re bilxurkî çêkin ji mîvanê xwe re bilxurkî deynin çêkin dibe Leylê da di satûl elbê wextêk dere ser kaniyê Mecnûn jî dere ser kaniyê dibe Mecnûn û Leylê wer hikî xeber didin dibe Leylê dibe Mecnûn dibe Leylê tu çoka xwe deyne ez li serê xwe bi ser dim. Berê spî diketin însana tu çend kuta li serê min xe. Dibê Leylê çoka xwe datîne Mecnûn serê xwe dide ser çend kuta li serê Mecnûn dixe Mecnûn li wêrê bi xew vedere. Wextêk Mecnûn bi xew ve dere Leylê dibê Xwedê û Mecnûn li vir di xew de bi heya mala me deriz zozan ew dîsa ji wê de tê. Mala bavê Leylê bar dike deriz zozana, şeş mehê Leylê diqede li zozan rokê Leylê bala xwe didê ek ji aliyê kaniya Rasûleynê de teyrik tê. Deri pêşiya teyr dibê teyro tu ji ku de tê? Dibê ez ji aliyê kaniya Rasûleynê de têm. Dibê tu ser hebû tu nebû dibê wele terpkî li ser hebû me ferq nekiriye eger mirî yî zêndî yî çi yî. Dibê Leylê bê wele hîna Mecnûn me eyn li wê rê di xewê de ye. Dibê mala bavê Leylê wextêk piştî dîsa vedigerin tên deştê, Leylê hema da disa dil û elbê dere ser kaniyê bal û dîna xwe dê eger Mecnûn hîna wê li wê rê dixewê de ye. Dibê nigê xwe nigê Mecnûn dixin Mecnûn çawa çavê xwe vedike Mecnûn dibê Leylê rehme xwezgînçê te hatibû çûn yan neçûn. Îla dibê wî Mecnûnê min ê rûkurisî Îga di nav riya de bûye rêsî Xwezgînçê Leylê par vê çaxê hate Tu îsalê dipirsî Le dibê Mecnûn çavê xwe vedike ji xewê Bal û dîna xwe de eger sal ser Mecnûn re derbas bûye Li darê dinê ê Mecnûn derketiye ji halê însana ketiye halê heywanê çolê. Dibê wextêk wer Leylê û Mecnûn davêjin ser hev di, dibê bavê Leylê dîsa derdikev ba dike dibê Leyla, dibê Leylê dibê ya Rebî tu min bi steyrkî bi rû asman axî. Dibê Leyla min xelet, dibê bawo wele ne xelet û ne qe. Mecnûn dibê ya Rebî te û kirî çi, tu min jî bi duaya wî xî. Dibê her du dibin steyrkê firin riyê asîmana, Xwedê Teala emanetê yanê miradê we li vê dinê nekir. Bi axret û îmanê îşala ê me û guhdar û hazira tevda bi axretê bi îmanê bikin. Her du dibin û steyk difirin riyê asîmana dibê ana salê carkê salê sê carê dibê derbasî hevdu dibin. Ev kulam jî ji rehmetî apê xwe girtî ye. Ez nizam ji ku de hatî bira tu keskî li vê kulamê xwedî dernekeve. Saeta te xweş.